Bajarokê Tiltemirê û Zerganê yên Bakur û Jilatê Sûriyê li rastî topbaranê vetê. Di encama topbarana artêşa Tirkiyeyê û cekdarên bi ser wê li ser bajarê Zerganê û gundewarên wê zêdeyî 16 kesan birîndar bûn û jinek û zarokek temin biçûk jiyana xweş dest dan. Birîndarên ji ber êrişên Tirkiyeyên vê dawiyê hatin veguhestin nexweşxaneyên bajarê Hesekê, Dirbêsiyê û Qamişloyê. شش بريندار جبر هاتن جباجاري أبو راسين جبر توبارجرنا تركي لوان خصن مجملة برسيم أقول تقريبا كان قذيفة الوقت نقول تقريبا شل بينجي قذيفة آبي تجمده شش بريندار هاتن طبعا جبان شش بريندارنا دزاروك بون دجنبون دمير بون جبر êrişa giran ya artêşa Tirkiyeyê ya roja hevdê mehê li ser bajarokê Zerganê bi sedan sivîlên wê deverê derbiderî bajarên Hesekê, Dirbêsiyê û navçeyên Tiltemirê bûn. دورا بينجي قذيفي لباجارك ابو راسين كاتن او جي باجارك كرديه وعربيه وقش برنا توتي دنا ازهاد اشتيغو قصف سكني مخاجيان دوان ازهاد مسيره وشغلان ومبريدا باجاري عيسچا Piştî topbarandina Zerganê şandeke ji polîsên leşkerî yê Rûsyayê serdana bajar kirin. Piştî serdana şanda Rûsî yekser bajarokê Tiltemirê bixwe hat armanjkirin. Balafireke bê pîlot bajarê Tiltemirê topbaran kir. Hejmareke ji xelkên Tiltemirê û Zerganê pêş xala Rûsî protesto kirin û dost ji Rûsyayê kirin got wek garantor rê li ber êrişên Tirkiyeyê bigire. Berî diroja jî êrişî bajarê Zirgan kirin. Bajarê Zirgan jî agir pêxistin yanî jinek şehîdê zarokekî biçûk şehîdê yanî ne zarok ne jin ne mezin ne biçûk ferqî wan rinake ama demar û xerabê dikin. Hêjaya gotinê got di Oktobera sala 2019 de Tirkî êrişeke birfireh li ser du bajarên sînorî yên Sûriyayê Serêkaniyê û Girê Spî pêk anî bû. Piştî wê serdana cîgerê Serokê Amerîkayê Mike Pence ji bo Tirkiyeyê got 17 Oktoberê de peymana rawestandina şer di navbera Hesedê û Tirkiyeyê de hat ragihandin got ji wê demê de bi peymana Oktoberê tê nasîn. Li gorî nivîsgeha şopandina leşkerî ya Hesedê got bi tenê di meha tîrmehê de ya 2021 Tirkî 1834 caran peymana Oktoberê bin pê kiriye û êriş pêk anîne. Li gorî niştecihên herêma navbera Tiltemirê û Zerganê de got rojane bi şev ew dever tê topbarandin. Lê ev heyama heft rojane asta topbarandinê pir zêde bûye. Zana Umer dengê Amerîka, navçeya Tiltemirê.